Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebiyina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'ihi ile yevmiddin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la yecuzu ji ber kefaretê ziyarê ve şira'u qarîbin yu'tequ. Ve la yecuzu ya ez unam ve la yuczi'u ye ya. Ha ve la yuczi'u doğru. Ve la yuczi'u yecuzu. Ne kafiye yani ha yeterli nayê ha. Yani kafi nayê. Tamam. Şira'u qarîbin kirîna merivekî xwe ku yu'tequ tê azad kir bi micaredî şiray sadece bi kirînê azad dibe. Bele. Çawa kirînê azad bibe û Na na. ya nakeve Çawa ber çawa kefaretê qerîbe ziyarê. qerîbtiya wî divê. Qerîb suretê qerîbtiye bi en yekûne minel usûlî ew el furuî. Bi en yekûne minel usûlî bavî be, kalî be, pîrayî be, diyayî be ew el furuî ya kurî be, qîzayî be ya tornî be. Ev ya kafî nayê jî e. La yuczi'u bi niyetî kefaretî. Tamam. Çima? Bi niyeta kefaretê kafî nake. Çima? Lienne etqehu mustehequn bi cihetil qerabetî. Etqa wî heqe bi cihetê ku eqrebatî ji xwe azad dibe. Fela yenserifu anha ji qerabetê nare ilel kefaretî bal kefaretê ve nabe. Nabe. Bele. Wela utqu ummî weledî. Wela yecuzu şirau qarîbin û wela utqu ummî weledî jî ew jî nabe. Ji ber ziyarê ve. We zî kitabetîn sehîhetîn ê ku eqda kitabetê pê re hatiye kirinê. Ji xwe vana Evana ev wan jî di riya kafî aza. nakin anil kefaret. Evana di riya azakirinê de na. Îcabî ku tu wan aza bikî naka. Belê. Çima? Lienne etqehuma mustehequn etqa wan musteheqê bîlîladî. Ku um weled be. Um weled. Wel kitabetî. Belê. Doğum ji seyîdê xwe hamîle be û doğum bike, ew ya nêka dimîne azakirina wê li benda ku mêrik bimire azad. Belê. Bîlîladî û wel kitabetî ê nêka jî bi eqda kitabetê ye. Belê. Feyeqe'u anhuma waqe dibe ji bo ji ber kitabetê û ji ber umûweledtiyê ve dûnel kefaretê. Ber kefaretê ve nake. Belê. Emel mukatebu kitabeten fasideten ê ku eqda kita û ê ku eqda kitabetê hatiye kirinê kitabekî fasid. Mesela tu ev xwe çi bînî, tu ev xwe kûp araqê bînî tu azad î. Feyecziu utqu anil kefareti alel asah çima li kemalî riqî çimkî ev ya ev beya anîka fasid. Yanî azad be ku hera wî araqê bîne. Nabe yanî nabe mala. He. Yanî ew ez ona. Yanî mesela ana van meş em bêjin şöyle bir şey kî. Mêrk çe em bêjin el-iyazu billah araqê tiştî. Tamam. Ew mêrkê ku perê araqê digire cêba xwe. Ew pere jê re heram e. Tamam. Pê helal nabe kî. Yanî Çimkî pere nayê stendin heqê musteheqê wê rijandin e. Tamam. Yanî Seyîd jê re dibê tu herî kûpkî araq ji ma bînî ez te aza bikim. Ev ya ji ber ku yanî mukatebeteka kîtabeteka fasîde ye, ev ya ji riqiyetê dernayê bi vî newayî. Ji ber ku dernayê ku tu wî aza bikî ev ya kafî ye, yeterlî tê yanî ha dibe ji ber kefaretê ve tu wî aza bikî ne wisa? Tabi. Tamam. Yanî wexta ku balamîşî tişkê wan bibe kîtab eqda kîtabetê bozixe îca ku bîne bi vî şeklî rabe wî nesîne ji ber ziyarê ve aza bike. Eh kefareta wî tê jî. Belê. Ollu ya. Belê zana. Ve yucziu mudebbirun ve mualliqun bi sifetin. Mudabberun ve muallaqun bi sifetin yuneccezu yuncezu ya yuneccezu itquhuma bi niyetil kefareti anha. Tamam. Caiz e mudabber. Ê ku gotiye mesela eqda tedbîrê pê re tê ku ez mirim tu aza bî. Ve muallaqun bi sifetin. Ez mirim ez mirim tu aza bî ne wisa mudebbir ew e. Erê mudebber ê ku eqda tedbîrê pê re ez mirim tu aza bî. We ya eger kî ku tu herî Hindistanê Na kurê min kurê min ji hefsê derê. Hindistanê bînî tu aza bî. Ez wina miya divê kurê min ji hefsê derê tu aza bî bi sîfetekî ra wê ew ha. Tune muallaqun bi sifetin dibe ya. Tamam, tamam. Yani herî Hindistanê gûjê Hindistanê ji min re bînî. Tamam. Yuneccezu itquhuma itqa wan dibe Geçerli. Qet'î bi niyetil kefaretî bi niyeta kefarete anha ji ber kefaretê ve itqa wan çê dibe. Çima li cewazî teserrufî fîhima teserruf di wan de tê kirinê. Yani çawa teserruf tê kirin? Yani ji xwe hetanî ku seyîd nemre kole ye bi ew kê dibe bi mirina seyîdê dibe azad. Belkî ew berî seyîd ew berî seyîdê mir. Erê seh. Û erê. Yaxud mesela vê tevî gûzê Hindistanê bînî û ez bixwim tu azad bî. Ya heyara bîne nîne kare bîne nikare bîne. Mesele Belê. Belê. Wel mudebberu mudebber kî ye men ulliqa itqu bi mewtî seyyid. Rast. Mudebberê ku hatiye balanmişkinê azadkirinayî bi mirina seyyidê. Belê. Ken yeqûle lew ji kole dibê îza mîttu fe ente hurr. Seyîd dibê seyîd kole nabê ez van. Seyîd jê re dibê. Seyîd ken yeqûle lew seyîd jê re dibê îza mîttu fe ente hurrun. Ez bimrim tu azad bî. Tamam. Jiga bû mudebber. Tamam. Felew arade ba'de te'lîqî bi sifetîn. Tamam. Eger îrada çi bike ce'ele itqîl mu'elleqî kefareten. Ew evê ku muelleqê balamîşê bi wesfekî kiriye wî bike kefaretê zîharê. Tu ce'lê mesder olarak xwînî xweştirîn e felew arade ce'lel itqî. Ji xwe ce'le xwendvan bû. Tamam o zaman tamam. Felew arade ce'lel itqîl muelleqî. Kefareten. Bike arade kefareten ce'le kefareten lem yecûz. Ha yanî ez ona weka ku te got ji bibêje eger Eger ku tu herî gûza Hindistanê ji min re bînî, ne wisa ez ê te bikim kefaretê ewkê. Kefaretê itqa reqebet şey ewkê. Ne wisa zîharê. Felew arade ce'le itqil mu'elleqi kefareten inde husuli Sıfeti. Sifeti bi en yu'ide te'lîqe ve yezîde fîh te'lîqê tekrar bike û tê de zêde bike bi enil kefaretî ev ya nika Nabe. Eger ewa îrade bike lem yecûz. Em ê bêjin wisa lîk ev te awa dibêje. Belê. Kerem ke. Xweş e. Ev ya kafî nake lem yecûz anil kefaretî. Wekî çi mesela? Ve zalike mislu en yeqûle în dexelte ddare fe ente hurrun sümme yeqûle în dexelteha fe ente hurrun amma an kefaretî. Ah. Ev kefaretiya wî nayê hesabê ya. Lem yecûz ma aradehu fela yu'tequ el-mu'ellaqu bi-sifeti inde husûli sifeti nayê ewkirinê anil kefare. Lem ev nayê belê. Fela yu'tequ anil kefare. Kefaretê re nabe. Belê. Çima? Çima? Li'ennehu mistehequl utqi bit-te'lîqil ewwelî. Ah, feyaqe'u. Dexeltu ddare. Yanî ji ber ku ketiye malê. Yanî tu di sebeba dide berê zilam. Sebebekî dibe ku tu bikevî ma. Tu daxilî darê bî tu azad î. Te re de ye ku tu daxilî darê bî tu azad bî ji ber kefaretê zîhar e. A ew çi ew nayê hesabê. Belê. Belê. Ew bi kefaretê zîharê nayê. Belê. Liennehu mistehequl itqi bit-te'lîqil ewwelî feyeqe'u anhu ji ber te'lîqa ewil ve dibe azad. Belê. Welew ji mêrik re heye. Te'lîqu itqil kefaretî bi sifetî. Ê kefaretê bi eleqê bi sîwesekî. Erê. Îşa. Ew mesela çawa? Ken bi sifetî. Ken yeqûle în dexelte dare fe ente hurrun an kefaretî. Eger tu daxilî darê bibî tu hur bî ji ber kefaretê min ve. Fe yu'tequ anha ji ber kefaretê bi duxûl. Ew ya dibe. Ew ya dibe. Belê. Ve lehu i'taqu ebdeyhi an kefareteyhi. Belê. Ji meriv re heye du ebdê xwe azad bike ji ber du kefaret. Belê. An kullin. Minhuma. An kullin minha. Minhuma. Bir dakika. Minhuma. Ve lehu i'taqu ebdeyhi an kefareteyhi an kefaretihi. An kefaretihi. An kefaretehi wala yanlış e. An kefaretehi tamam dibe. An kulli nisf. Ha. Nîsfu za we nîsfu za. Erê ha. Du kefaret in ya. Bi a ji ber vî kefaretê min nîvê te û nîvê te. Ez ulan. Û ji ber vî kefaretê min va jî nîvê te yê din û nîvê te yê din. Aa awsat ka ha. Ha. Tamam. Welew i'taqu ebdey an kefaretey an kulli Minhuma nîsfu zal kulli ebdî. minhuma nîsfu an kulli An kulli an minhuma. kulli wahidin minhuma anhuma nîsfu zal ebdî. Nîsfu zal ebdî we nîsfu zal ebdî. Ha. Mesela. Nîvê vî ebdî, nîvê vî ebdî ji ber filan kefaretê. Ez ulan. Deqekî. Nîvê dijî, nîvê dijî ber filan kefaretê ba. Awsa. Fe in weqe'a fe'ale zalike weqe'al utqu kezalike bûye wê weqe'et. Çima? Li husulil meqsûdî min i'taqil ebdeyni alel kefareteyni bima fe'ale. Ê çê bû ew jî. Rast. Tamam. Çê bûye. Tabi tabi. Ez ulan. Ve qîle yu'tequ ebdun an kefaretin ve ebdun anil uxra. Yek ji ber wî kefaretê yek ji ber wî kefaretê. Ve yelğu qewlu te'wîduhu ve yelğu te'arruduhu ya ya te'wîd. Te'arruduhu linnisfeyni. A ew gotin evîn vî ebdê nîvê te ji ber filan va, ê din ji te jî nîvê te ji ber wî va, evî ez jî nîvê te yê din ji ber filan tiştî va, ê diya jî ber wî va. Gotina wî betal e. Ew betal. Ew gotina wî betal. Belê. Qîle gotiye ma ê din na. Belê. Welew a'teqa mu'sirun nisfeyni lehu min ebdeyni. Belê. Mêrik feqîr e, nikare ebdekî sax aza bike. Tamam. Ama ortaxiya wî di du ebdan nîve nîve ye. Ortaxiya wî di du ebda de welew a'teqa mu'sirun nisfeyni nîvê du ebda an kefaretin fela sa'l îczahu. Dibe în kane baqîhima hurren. Erê. Zanî ez zona meqsûd jê azakirin e. Ku ev ya nîvê para xwe aza bike. Ebdekî yani bi vî şeklî dibe jî dîsa ev ebdeyaneka tam her duyî dibin a. Erê yanî nîvê nîvê dinê ji xwe azakirine nîvê para wî ne azakiriye di deheba da. Ama tiştekî awa eger ku di do nîvê ku qismê din ne azakirî be na. Ha ew ê ana bêje ji xwe belê. Welew a'teqa mu'sirun nisfeyni lehu nisfek wî diya min ebdeyni di etiq bike an kefaretin aleyhî ji kefaretê li serê fela salî zew în kane baqîhima baqî her du ebda hurren hur be. Tamam. Bi xilafî ma îza kane reqîqen reqîq be. Ez ona nekere negota bi xilafî ma îza kana reqîqeynî. Nisf nisf. Ha behs nisfê ye tamam tamam. Wel ferqu ennehu hasele meqsudul itqi mine Mine texlîsî mine riqî fîl ula. As ev e ferqa nabeyna çima ku nîvî hur be nîvî hevdiya hur be û du payê wî yanêka jê nîvenî heye ama nîvî wî aza ne her du payê xwe ji ber yekî ve aza bike dibe û îca ku ew nîvê du jî kole bin nîvê xwe aza bike nabe, ferqa wî çi ev e? Ev e. Ferqu ennehu hasela meqsudul itqi minetexlîsî minerriqî, meqsuda itqî xelasiya ji koletiyê. Belê. Ev ya hasele fîl ewelî. Devê ewil da çimkî ji xwe nîvê din ê aza kiriye ew jî nîvê para xwe aza dike. Ha. Dûne sanî ê da. Yanî ew ya nîvê para xwe aza bike jî ji ber ku nîvê ê din ê ne aza kiriye dîsa di koletiyê de dimîne nabe. Weyecuzu i'taqu nisfeyni mutlaq. Weqîle seyda weqîle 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 yucziu. Weqîle yucziu i'taqu nisfeyni mutlaq. Ha ama nîvê Yani mesela eger ku em bijin du mesela nisfeyn du nîva. Ha du nîva bike. Yani mesela para wî em bijin sisiya du do ye. Na na ez olan. Yani di evda da di evda da para wî ye. Di evda da di nîsva. Di nîsva para wî ye. A divê em di nîsva. Ê din jî binê welew a'teqa musirun nisfeyni lehu min abdin. Tamam. Ev ya jî ev ya îca çawa ye? Ev ya tiştekî din e. İze ve qîle yucziu i'taqun nisfeyni mutlaqa. Ama du nîvî wî hebin dibe. Sade bike ez bêjim, sade bike. Tamam. I'taqa du nîsfa mutlaqa çi azakirî bin û çi ne azakirî bin. Dibe. Ku du nîsfa aza bike aza dibe. Yanî tamam e. Çima jî? Evet. Çima tenzîlen lema mezîletil wahidil kamil. Belê. Du nîsfan bikin Bi heva datînin dike yek. Ew evdekî hesab dikin, em dibin dibe. Weqîle la yucziu, belê. Weqîle la yucziu îhtaquhuma mutleqa, çima? Li'ennel me'mûre bî îhtaqu reqebetin ve lem yuced fî zalike bi nîviyetî A nabe. Yanî êdî ev ya çi nîvê din ê hur be çi ne hur be li gorî qewlê qîlê paşîn a. Welew a'taqa abden an kefaretin Belê. Bi'iwedin alel abdi. Belê. Yanî îwez kî bike siyê ebdê bêje tu ev xwe jî bînî tu azad bî ji ber kefaretê. Ha. Kem qale. Erê. Ente hurrun an kefaretî ala en terudde aleyye dînar. Erê. Ev ya lem yecuz. Belê. Ev ya Lem yecuz zalike li'taqu an kefaretî. Çima? Çima? Li'ennehu lem yucerridil i'taqe laş kefaretê re, bel demme îleya qasdel îwedî, qesda îwedê dem kiriye nebû. Ji ber ku viya evdê. Azayî kiriye ji ber îwedê jî. Kefaret nayê hesabê, ev ya dibe evdê mukateb weka. Belê. Ve qîle yucziu anna ji ber kefaretê ve yesqutul îwedu, îwed saqit. Belê. Ve istatradel musennifu lehum. Tebe'an lehum bi zikrî mesaîle fî men îsted'al î'taqe bi îwedin feqale. Mene. Ya ev tiştê ku anayê musenif bêje ev ya eleqedar e bi kefaretê ziyarê ve tune ye ama musenifê binêka zikir kirine musenifê me jî divê be Îmamê Newewî jî zikir. Bûye tabi'ê wan endî vê meselê zikir kiriye çima jî ew e fî men îsted'a el î'taqe bi îwedin. A aza. Ve el musennifu tebe'an lehum ji bo fuqaha re bi zikrî mesaîle ew mesele jî fî men isted'al î'taqe bi îwedî ê ku teleba îtqê bike bi azatî bi qarş pere. A li qarşê pera îja ka ku xwe aza bike mesela wî çi ye ew îja behsa wî bike. Behsa kefaretê nîne bîya. Ev yanî kefaret derbas û çû. Belê belê. Ya ku wel î'taqu bi malin ke telaqin bî. Çawa telaq bi mal dibe, î'taq jî bi mal dibe. Belê. Fewe min canibil maliki muawidatun fiha şaibetu ta'liqi ve min canibil musted'i muawidatun fiha şaibetul cehalet. Î'taqa bi mal wekî telaqa bi mal e. Tamam. Yanî çawa ye? Fewe ev î'taq min cîhetîl malikî cîhet xwedî ebdê ve muawidetun fîha di vî muawidê de şaîbetut te'lîqî. Benzerê mişabihê mişabihê te'lîqê yanî weka ku divê tu awa bikî. Şaîbet ne mişab bîn. Ha bîna te'lîqê dive. Şewb e. Şeîbet nem teşbîh e. Tamam. Bîn e. Şewba te'lîqê tê de. Tamam. Ji terefê malikî de bîna te'lîqê tê de. Yanî wekî ku bêje tu vî îşî bikî tu azad î. Tamam. We min canibil musted'î ê ku ca kole ye ji terefê wî de muawidetun fîha di vê îwetê şaîbetul cehalet. Yanî şaîba ez vê xizmetê bikim tu qarşî vê xizmetê têm nav. Belê. Felew qale, eger mêrik yek jekê re got, Atiq umme weledike ala elfîn fe'ateqe nefeze l-î'taq. Eger yek jekê re bibêje, Eva wa cariya te ummul weled e, tu nikarî wê bifiroşî, tu bimrî jî azad dibe. Bêje tu wê aza bike bi hezarî. Atiq umme weledeke ala elfîn, ser hezar kardî, fe'ateqe wî aza kir, nefeze l-î'taqu welezîmehu l-îwedul mezkûr. Îwed lazimî wî bû. Çawa ku digot nêzîka yekî yekî re digot jina xwe bibedî 1000 kard ez ê bibime te. Ew jî ku rabe ber de jinikê bi 1000 kard dikeve stînî mêrkê ku dibêje. Rast. Ve kane zalike îftîdaen minel musted'î ê ku telebê dike. Kê îxtîla el ecnebî. Ekî çawa îxtîla ecnebî qebûl dibû ekê. Yanî ji ber kolê ve eviya fidye ji ber ve dide belê. Yanî eviya eleqedara îzîharê tune. Belê belê. Na na. Wekeda lew qale a'tiq abdeke ala keda. Tamam ew qal. Endî nebe muweleda eviya normal abd. Belê. Fe'ateqe wî jî ada kir, feinnehu kema yenfezul etqu qet'en yelzemuhul iwedu fil asah. Eyvallah. Çima dibêjî? Yanî te gotiye devê te şewitiye tê heqê devşewitandina xwe bidî. Çima li îltîzamî yaw çimî kiriye lazim e? Qebûl kiriye tiştê xwe. Wesanî la yelzemu çima la îftîdae fî zalike. Îftîda yanî qebûla fidyê tune. Gotiye azad ke bi ev qasî. Nek û nek gotiye ku ez ê bin me te. Çima li îmkanî neqlil milkî fil ebdî bi xîlafî ummil weledî. Yanî eteqe ku bêje lew eqale atiq ebdeke ela keza fe eteqe ew jî azad bike ê wê gavê Ku azad bike otomatîkmen evî merivî yanî perê vî merivî azad dike. Yanî dibû vî evdî bifirota yekî din jî. Ama wî miweledê nikaribû bifirota. Mele. Bes nine ya. Ez wila min dike û me 20 deqa xwendiya. Ve in qale a'tiqu annî ela keza ayca ewa bêje bê ji ber min ve azad bike ev qasî. Mele. Fefeale utiqa anî talbî ve aleyh li ser talbî el iwd. Yanî ev ye jî weka ku pîrekê digo, pîrekê digo min ew bike, min xulh bika. Ne wisa? Min ez telaq nedim. Çima li tadammunî ma li tadammunî ma dukire tadammuna lil bey'î. Tadammuna lil bey'î tewequf il itqî alel milkî. Heta balî bi milkê ve fekeennehu qale ji wekî ewa bêje, Bî'nîhî bi keza, bi ev qasî bifiroşim we e'tîquhu ennî. Ez ê ji ber xwe ve azad bikim. Ez ê azad bikim? Lê lê we e'tîquhu ennî. A ji ber min ve azad be. Çawa yanî tam çênebûwa? Lê evî mesele ku we în qale e'tîquhu ennî. Ji ber min ve azad ke ela keza bi ev qas pere. Fefeale û jî wisa kir, Utiqa talîbu, utiqa anî talibî ji ber ê ku dibêje. Û eleyh li ser talibê jî eleyh. Çima? Li tadamnî ma zukire tadamuna lil bey'î, bey'ê tê de heye belê li tewaqufil itqî alel milkî. Tamam. Itq baliyê bi milkê ve ye. Fekeennehu qale wekî ku mirî jê re awa bêje, Bî'nîhî, ew li bifiroşe min bi keda. Û e'tîquhu ennî. Ez ji xwe re azad im. Bi vê manayê dikeve dinya. Yanî ez ona ca wisa sûretê wî bibêje. Yanî mesela yek ji seyîdê re dibe çi? Alo. Efendim bir dakika. Bêje, ewa dibêje, bi e'tîqhu ennî ela keza. Tamam. Ewî jî got, Tamam, min jî li ser vê gotina te min jî ewqa pere tu bidî min ez jî aza kirim. Fefe'ele wî jî pere da wî jî aza kir. Ez wina. Yanî yek e'tîqu ennî, yek ji çi re dibê? Yek ji yekî re dibêje. Yek ji yekî re dibê ji ber min ve aza bike. Çawa yanî ji ber min ve aza bike? Ji ber min ve aza ke ez xwe pere zêde nedim. Yanî kole ye jê re dibêje ya yekî ecnebî dibêje? Ev ya ji xwediyê kole re dibêje. Ha, ji xwediyê kole re dibê çi? Dibê etîqu ennî, kole xwe ji ber min ve aza ke ji dêla min ve. Ela keza li ser ev xwe pere ku ez ê bime. Fefeale, ewî jî got min ji ber te ve aza kir û perê xwe jî jê stend. Ewî gavê utiqa an talibî, ê ku dibê ji ber min ve aza ke, ji ber wî ve tê azakirinê û eleyh li ser talibê el îwad. Tamam. Çima li tadamnî ma dukire lil bey'î, dimnê xwe de bey'ê digire. Çima Sankî digire belê. Sankî sankî kole difiroşêkê bi ewqasî û ev kole jî azad dike. لتوقف العتق على الملك bağlamışı bi milkiyetê ve dike. Dibê ji ber min ve evqa pere tê azad. Tê yanî tê ez ê bidime te tê ji ber ji min re azad bikî. Tê ji ber min ve azad. Xweş e xweş. Rava kerem. Ke'ennehu qale wekî ku ava bibêje bi'nîhî bi keza. Avî kolê xwe bi ewqayî firoşe min. Û e'tiqhu ennî. Û ji ber min ve azad bike. Û weqed ecabe wî ji wan bike. Ve qed ecabe wî ji xwe eynî wisa kir. Eynî rast tamam. Welasa qewlê asa ennehu şeneve ennehu yemliku eqibe lefzil i'taqi minel mucîbî. Ennehu ev talib yemliku dibe malikê kolê eqibe lefzil piştî lefzê i'taqê dibe malik dibe malikê minel mucîbî. Ji seyîdê. Dibe malî ji terefê ê ku micîbe cewab dide. Ez bik tamam azad dike yanî. Tamam. Seyîde yanî. Tamam. Ke qewlî mesela E'teqtuhu anke Min ji te re azad kir. E'teqtuhu anke tamam. He, li'ennehu ellezî hasele bîl milk. Yanî lefzê lefzê micîbê ew a. He. Hasil dibe pê milkiyet bûyî ew mêrik. Belê. Sima ye'tiqu aleyhi Di pere îca azad bi. Ewilî milkiyet dara pere azad bûn çê dibe jê re. Çima lî teexxuril itqî anil milk. Ê rast. Belê. Çimkî heta milkiyet tune be itq ji berê ve çê nabe. Dima ewilî dikeve binî milkiyeta wî paşê itq ji berê ve çê. Belê. Ya viyet mele telefon kî heye telefonê îca bide. Elê viyet ema. الملك والعتق معا. Belê. Inde temamî lafzil î'taqî lafzê î'taqê ku çêbû her du jî bi hev re çêbû. Belê. Lihusûlî ma î'taqu milk bîhî. Summa ye'tiqu aleyhî ve qîle ye'sulul milku vel utqu ma'an. Belê. Ne temamî lafzê Summa lihusûlî ma husûla her duya milk û î'taq çêdibe bîhî bi îtqê çêdibe. Belê. Îca summa exeze el-musennîfu bi beyanî men yelzemuhu el-itqu anil kefaletî feqale a min zor bisekin. Tamam zor. Yanî îca çawa dike? Exeze el-musennîfu bi beyanî ma yelzemuhu el-itqu. Exeze el-musennîfu yanî başlangıç kir musennîfî bi beyanî men yelzemuhu el-itqu an itqa ji ber kefalet ve lazimê kê ye, ser kê ferz e. Belê. Yanî meriv çi bike kefalet lazimê me. Li kê dikeve, li kê nakeve. Yekî mesela tune be, yanî tune be lê nakeve ne wisa? Tune be diçe bi bar rojiyê ve hema di qetlê de naçe bar. Diçe rojiyê feqet naçe yê taamê. Ê tamam. Esabekum Allahu xeyrin kesîra.